Ji doh ve li ser sosyal medya behsa şal û şapikên min tê kirin. Hemû Kurdên ku li ser sosyal medyayê ne bi wî şal û şapikî re mijûl in. Ez ê behsa çîroka şal û şapik bikim. Di jiyana xwe de careke mîne bi rastî ez wî şal û şapikî li ber dikim. Lê destpêkê ez vê ji we re bêjim temaşevanên hêja. Kî biçe Zaxo pê dihese ku bajarê wî ye. Yanî bi tu awahî bi xerîbiyê nahese. Weke bajar dibêjim. Lê weke xelk, xelkê Zaxo bi rastî Zaxoyî camêr. Yek, mîvanperwer in. Mirovên hêja ne. Ji xelkê hez dikin. Rû li ken in. Pozîtîf enerjî didin yanî. Ji her kurdekî tê xwestin ku biçe serdana Zaxo bike. Ne tenê di rojên festîvalan de, di rojên din de jî biçin Zaxo, bajarekî ewqas xweş e û wê kêfa we gelekî jê re were. Doh min li wê derê dîbeytek pêşkêş kir. Ofîsa me ya Duhokê û berpirsê wê Nasir Elî pir alîkariya min kirin. Hevalê me li Zaxo Xerîb Mecîd jî gelekî westa bû bi rastî. Berî biçim, biçim Zaxo yanî biçim li wir dîbêtê pêşkêş bikim, berpirsê Digital Media Rûdawê Birwa Keyanî got dil bixwîn, hat li ser maseyê ku min lê kar dikir, nûçe hazir dikir, got dil bixwîn, biçe şal û şapik jî li ber bike, wê gelekî ciwan li te were. Min gotina wî neşikand bi rastî, min got temam Birwa, xema nexwe. Xerîb, xerîbê me yanî Xerîb Mecîd bi axayê Sindiyan re kete pêwendiyê. Şal û şapikên Ebdî axayê Perexî yê Sindî ji min re anî. Mala wî ava be. Kurê wî hat li min ew şal û şapik girê da. Nizam li min hatiye nehatiye 100% nikarim bêjim, hûn ê pişt re bibînin. Ji ber ku ez vê ji we re bêjim, şal û şapik Li kesên weke min belkî neyê yanî divê zik hebe, hinekî bilind be, girs be, nizanim. Kameramanê me li Zaxo Merwan û fotografê Rûdawê Bilind Tahir dîmenên ciwan girtin. Nêçîrvan Yusuf jî montajeke bi dilê min çêkir, hûn ê bibînin. Yanî ez du saetan bûme axayê Sindiyan temaşevanên hêja. Bi wan şal û şapikên Sindiyên hêja derketime Nava gel vê ji we re bêjim, Sindî min pirs kir, Sindî çi ne, çawa ne yanî ez zanim çi ne. Sindî eşîreteke camêr e, vê ji we re bêjim. Eşîreteke mîvanperwer e, bi van taybetmendiyên xwe jî têne naskirin. Ka li vê klîba ku me ji we re amade kiriye temaşe bikin. Cara yekemîn e di jiyana xwe de, hemû jiyana xwe de cil û bergên kurdî li ber dikim. Ev xortê ku ji min re van cil û bergan girê dide şal û şapike ne? Şal û şapike. Zaxo şengê û şîrînê Tena dibme muzînê Zaxo şengê û şîrînê Tena dibme muzînê Ji bîrike tazî û gêrînê Ji bîrike tazî û gêrînê. Ez biryarê nedim, hûn biryarê bidin ka. Hinek dibêjin dipirsin dil bixwîn te şal û şapkik xwe re anîn na. Min deyn bû, min got tenê du saetan min li xwe kir û piştre me li xwedî wê vegerand. Spas we temaşeker temaşevanên hêja. Şemiyê dîsa ez ê li gel gel we bim. Şemiyê saet heftê êvarê li pêşiya saet heft bin. Bi xatirê we.